Newaf Xelîl, Rêveberê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanyayê ji bajarê Bochumê li gel min e. Kek Newaf bi xêr hatî. Sebeb çi bû ji nişkê ve ev şer di navbera HSD û çekdarên Dîfa el-Wetenî û hêzên hikûmeta Sûriyê de derketin? Li aliyekî em dibîsin ku îhtîmala yanî nêzikbûnek di navbera rêveberî û hikûmetê de hebe. Lê em şer dibînin. Rewş li Rojhilata Navîn gişt aloz e wek dizane di vê demê de dikele li ser wekî ser sêlekê ye. Ji aliyekî de Hizbullah hazir dike ku êrîşa bike, ji aliyekî Îran haziriya dike, ji aliyekî de de alî dibêjin belkî berî êrîşê va aliya Îsraîl êrîşên di bike lê bi giştî Dûrî nûçeyên rojane ev rewşa vê herêmê vê Rojhilata Navîn berê tim dikeliya lê kela wê û germbûna wê zêdetir bûye. Li gor me û li gor em dişopînin xwe ne tiştekî nîşkê dihat. Yek Emrîkî jî hebûna xwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê xurt dikin, aliyê dêrê jî xurt dikin di çarçoveya êrîşa muhtemel a Îranê li ser Îsraîl û Emrîka wek tu dizanî yanî doh pêrkê êrîşî baregeha Eyn Esed li Iraqê jî kiribû û ne dûr e li deverê dijî Kurdistanê bê êrîş bên kirin. Hatina vê êrîşê bi salvegera mirov kar bê ji salvegera êrîşa yan jî ew hewldana ke rewşa dêrê berê salekê tevlî hev bikin û di dawî de encam negirtin. Tev di wê êrîşê de rejîm, Îran, piştgirtiya Rûsya ya Tirkî û grûbên Çekdar û ê siyasî gişayî di encamê de negihan tiştekî bi rastî êş çêbû ew dever dîsa hatin rizgarkirin. Anha di baweriya min de di vê mijarê de Rûsya û Îran û rejîm yekdeng in. Ji ber ana nakokî di navbera rejîmê û Îranê jî cîna de hene. Ji ber rejîma Sûriyê naxwaze gelekî tevlî aloziya Di navbera Îsraîl û Hemasê dibe û di navbera Rûsya û rejîmê jî derbarê lihevhatina rejîmê û Tirkiyê jî alozî heye yan jî nerazîbûn heye. Lê di vê mesela hedefgirtina hêzê Sûriya Demokratîk li Dêra Zorê û hedefgirtina hêzê Emrîkî, Rûsya, Îran, Tirkî, Rûsya, Îran û rejîm yekdeng in û bê guman Tirkî jî di vê derbarê de kêfxweş e ge ew dever aramiyayê bê xerakirine. Îhtîmal e ev alozî berdewam bike? Îhtîmalê bersivekê Emrîkî jî li vê meselê çêbibe. Yanî berî ke ew êrîş bikin erê yanî Emrîkî ew ka hêza xwe li wê deverê xurt dikin û tim jî piştrast dikin ge hedefê stratejî ê bi dawîanîna cengê li hemberî DAIŞ'ê bi dawî nebûye û ew dever jî neyê hiştin ji Îranê û grûbên pê re belkî êrîşekê Emrîkî li Rojavayê Firatê jî çêbibe. Yanî tim nemînin heta ew êrîş bikin. Qesed û Hêzên Sûriya Demokratîk, Meclisa Eskerî ya Dêra Zorê li wê dekê di amadebaşiyê de ye û berî niha li gor dizanim yanî ew wek mirov kare bêje amadebaşî ya istinfar berî vê êrîşê hebû ji ber ez bawer dikim li ser bingeha liv û tevgera rejîmê dike û Husên Lûqa û tiştê agahiyê istixbaratî hinek hazirî ji bo êrîşek muhtemel jî zibê qey. Kek Newaf ev kî ne ev çekdarên Dîfa El Wetenî? Xelkê ku derê ne? Ji xwe berî niha li gelek devera hebûn, li Qamişlo jî taxekî ew tara tey hebûn, hêzê hêzê asayîşê ew ji wê dikê derxistin. Yanî ev jî dide xuyakirin rewşa rejîmê gi çi yanî têkçûyî ye. Dewletekî Kes nizanibê çiqa milyarê pera lê dane, di encamê de artêşa fermî heye û ev grûbên çekdar çêdibin. Niha hinek ji wa yanî hatine dan hev ji ji êl û eşîrê Dêra Zorê lê wek diyar e gi bandora wa heba wê berî salekê karîbûn yanî tiştekî mezin bikin. Ji ber em dizanin yanî Hêzê Sûriya Demokratîk Yanî bi deh hezara ji ji xortê erebê Dêra Zorê û Reqa û Tebqa û deverê din in. Gi piştgirtiya êl û eşîrê xwe kiribana wek ew dixwazin bidin xuyakirin. Lê êl û eşîr bi xwe jî beşekî ji rêveberiya xwe ser in. Berî salekê piştî ew alozî çêbû şaştî, kêmanî, nirxand. Nirxandinê giştî çêbûn. Li wê dikê rewşa ewlekariyê hat nirxandin, meclisê eskerî ji nûv de hat heykelekirin, hêzê ewlekariyê wilo wekî de gelek hevdîtin bi fermandariya Qesedêr çêbûn, rêveberiya xweser çêbûn. Yanî ew xwestek û daxwazê wa yê rewa yê wê xelkê jî heta derecakê yanî pêk tên û gerek hîn jî dewam bikin. Ji wê ji wa deveranê lê ne wek dixwazim bêjim bi rastî wek Şêx Riyad got ya Şêx Riyad Dirar ew jî xelkê Dêra Zorê yû berê Baş e. Serokê Hevbeşê MSD Ji wan eşîretan Aha. Biborîn. Ji wan eşîrat eşîretan te behs jî kir beşek ji xortên wan di nava Hesedê de jî hene. Di nava YPG'ê de jî hene. Yanî di pêşerojê de ev ê metirsiyê xeterê li ser Rêveberiya Xweser û HSD'ê bi xwe çê nekin. Zanê êrîşa berî salekê ragihandina rejîma Sûrî û ya Îran a fermî û a ne fermî û ragihandina Tirkî û ragihandina Qeterî yanî tiştek biba wê wî çaxê biba. Kes nebû şahid em bêjin xortê wê deverê gotin em dev ji Qesedê berdin. Na, piştgirtîkî bêhempa hat kirin û êl û eşîr û xelkê wê dekê ji piştgirtiya keç û xortê xwe kirin wê dekê û dawî di têk birin. Tiştek dijî heye, ji xêr gi kesê şer kirine bi Qesedê re û bi sedê xortê dêrê û deverê şehîd ketine xortê ereb jî vê kurdan re tiştek dijî li ser vê heye. Belkî di ragihandinê zêde nayê gotin. Metirsiya herî mezin yê xelkê dêrê girêcîm û Îran vegere. Ji ber dijminayî di navbera wan kwîr e û ana jî piştî dibihîzin ku Îran rejîma Îranê û milîsê xwe ew meseleyê teşeyu'ê û meseleyê şîibûnê û meseleyê çanda rejîma Îranê tê hîn jî metirsiya wê zêdetir e. Wek nimûne ez bêjim hinek hene Di aloziya berî salekê de yan jî hewldana têkbirina ewlekariyê de ew kesê hanê dijminayîkî bêhempa li hemberî rêveberiya xwe ser dikin. Lê wextê bû tevlî hevî gotin çi bibe gerek em piştgirtiya wa kesane kin ji ber ew girêdayî Îranê ne. Lê hêza sereke ne tenê şervan e, şervan e jî û ji êl û eşîra hat diyarkirin di vê rêveberiya xwe ser re ne û di heman demê de jî pê re ne pêşketin çêbû. Ez bawer dikim yanî General Mezlûm Ebdî jî bi şêweyekî gelekî vekirî got ku ew xwestek daxwazê we di cihê xwe de ne û em ê hewl bidin wa pêk bînin. Berî salekê jî got û berî çend roja dîsa jî di Baş e. Em vê yekê niha wiha dibînin Kek Newaf di pêşerojê de Ew erebên wê derê, eşîretên mezin li wê derê yên çi li Reqa be, çi li Hesekê be, çi li Dêrezorê be, wê yanî desthilatdariya Kurdan li ser xwe qebûl bikin heta demeke dirêj wê qebûl bikin ku Kurd wan îdare bikin, Kurd wan bi rê ve bibin? Ez jî şûna wa bim ku Kurd tenê wa bi rê ve bibin ez qebûl nakim. Yanî Wextê mero behsa tiştekî hevbeş dike, ge ew nebin hevpar û hevkarê vê rêvebiriyê wek ana heye û bêhtir bibe û li daxwazê wan neyê guhdarkirin, bêguman wê qebûl nekin yanî. Berî salekê ew teqîn çêbû, bû sedema lêvegerê yanî pir berfireh. Belkî hemû tişt nehat dan ragihandinê û belkî ê hat dan ragihandinê jî ne wekî pêwîst bû deng vebide. Lê li gorî agahiyê min gelek nirxandin wê dikê bû, gelek hevdîtin hatin kirin û rasterast di navbera fermandariya Qesedê de û êl û hozê wa danistandin bû wekî di kesên kesayetiyên civatî xwedî bandor, kesayetiyên akademîsyen wê dikê hene. Ew dever devera Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûrî jî yanî ew divê ji hemû aliya de li pêş keve û bêhtir guhdarî li xelkê bê kirin. Ez bawer dikim hewldana hilbijartinê ge niha di erênayê de ne ew yek ji wan mesela bû ge ew dever bêhtir xelk xelkê xwe pêşkêş bikin û xelkê xwe hilbijêrin. Lê tiştek çêbûye niha wextên behs dikin bi seda xortê ereb di vî şerî de di vê cengê de şehîd ketine di heman eniyê de bi xortê kurda û xortê pêkhateyê de em behsa tiştekî ne ne tewrî ne nazarî dikin. Lê ev nayê wateya ew xwestek û daxwaz û tiştê dê gi pêk neyên. Gelek ji wan derdikevin jî. Yanî heta min carna hinkî dîtin te hevdîtin bi wan kir yek ji wan bi kurdî jî diaxivî. Daxivin bi şêweyekî gelekî zelal daxivin û xwe dibînin beşekî rewa û beşekî resen ji vê rêvebiriyê. Lê dîsa dibêjim tiştê herî sereke vê rêvebiriyê biparêze, her tim nirxandin çêbibin, her tim bigihên encamna da ku karibin fikir û raman ji bo binesaziya wê deverê bêhtir pêş bikeve û bêhtir xweşik bibe û bêhtir ev tab û keda hanê tacîdar bibe di encamê de. Newaf Xelîl, Rêveberê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanyayê ji bajarê Bochumê. Spas. Gelek spas ji bo we jî.